بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. Amin. Gelî cemaatê roja we meha we pîroz û mübarek be inşallah Teala. Gelî Müslümana İmam Ahmed bin Hanbel di Musneda xwe da, İmam Müslim jî di Sahîha xwe da hedîsekî ji Süheybê Romî rivayet dike radiyallahu teala anhu. Süheybê Romî sahabiyê Peygamber aleyhissalatu vesselam dibe Peygamber aleyhissalatu vesselam gava ku li mêja esrê kir Peygamber aleyhissalatu vesselam hems kir, hems. Dibe hems çi ye? Dibe lêvê mübarek leqiyan û deng nedihat. Got me got ya Resulê Xwedê sankî tu dixwazî tu ji me re tişkî bêjî. Peygamber aleyhissalatu vesselam got belê. Resulê Xwedê got got ji ümmetê beriya we qralekî hebû û sîhirbazekî wî hebû. Sahirekî wî hebû. Sahirê wî extiyar bû, nexweş ket, rokî ji qral re bû. Got qralê min keburet sinnî, got emrê min pir pêş de çiye. Ez extiyar bûm û ez texmîn dikim wextê min nêz bûye. Yanî ez ê bimirim. Ez dixwazim ku tu xortekî zekî, yekî jîrek tu bidî min û ez wî hînê vî ilmê hanêka bikim ji bo ku evî ilmê sihrê di pey min de wenda nebe. Dibê qral radibe ji vî sihirbazê hanêka re xortekî pir zekî, pir biaqil teslîm dike, dibê tê vî xortê hanêka hînê ilmê sihrê kê. Gelî Müslümana ew xwedayê ku bixwaze ebdekî xwe bîne hîdayetê, ew xwedayê ku bixwaze ebdekî xwe bîne hîdayetê, sebeba jî ew hazir dike. Dibê gava ku vî xortê hanêka ji malê diçû ba mala sahir, sihirbaz, di nava mala sihirbaz û mala vî xortê hanêka de dibê rahibekî hebû. Dibê rahib jî talebî wî hebûn, ewî jî dersa dînê Xwedê ji xorta re digot. Dibê gava vî gêncê hanê di ber derê wî de derbas dibû û dengê kîtaba Xwedê ku dihatê kê wisa dîqeta vî xortî dikişand û guhê Xwedayê ew jî hînê wan bû û çiqasa serê sibê ku ji malê biçûna mala sîhirbaz pêşiyê diçû ba wî rahibî derseka dîn digirt û hê diçû. Divê wisa bû îca ji para diket gava ku Diçû malê aîla wî pêr dixeyidîn, lê dixistin, digot tu çima dereng dimînî û gava ku diçû ba sîhirbaz, sîhirbaz pêr dixeyidî, digot tu çima dereng dimînî. Dibê rabû vê şikayeta xwe ji sahir re got. Dibê vî ew jê re got, rahib got û gava ku mala te, dê û bavê te gotin çima tu dereng dimînî, bêje wila sîhirbaz min ew kir, min eware kir, ez ba wî bûm. Û gava ku sahir ji te re got ê sîhirbaz got çima tu dereng hatî? Bê wela li malê îş û karê me hebû dê û bavê min me eware kirin. Bi vî hewayî tê ji wê ewa wan xelas bibî. Gelê misilmana dibê rokî vî xortê hanêka dîsa dere ku here dersa xwe dirêne Heywanekî tebaretekî bi tirs û wisa ketiye orta nava rê û însan ji tirsa wî tebaretê hanêka, wî cenawer, wî heywanê hanêka nikarin derbas bibin. Dibê vî xortê hanêka got, got wele îro, îro roja ku wê Xwedê Teala bi min bide fehmkirinê ka rahib li ser rêya heq e ne ku sahir li ser rêya heq e. Û rakir kevirekî. Got ya Rebbê min, eger dirûma rahib ji a sahir li ba te diha qençtir be û xweştir be, tu vî kevirê min têxî wesîle ji kuştina vî Tebaretê hanêka ku însan jê xelas be. Û got Bîsmîllahirrahmanirrahîm kevirê xwe çawa avêt û vî tebaretî vî cenawerê vî heywanê hanêka bê mir û însana tezahurat kirin. Nav û dengê vî xortê hanêka li her derî belav bû. Dibê Rahab gazî kirê got kurê min. Got ciyê te li ba Xwedê ji ê min çêtir e. Got tê bi însanekî mezin wê ji te derkeve lê got belê tê werî îmtîhankirinê wê Xwedê te biceribîne. Wê wê bela û misîbet werin pêşiya te lê belê gava ku tu ketî zor dirûmê tu navê min nedî. Tu navê min nedî. Dibê vî xortê anêka Xwedayê Teala li ser destî wî însanê kor baş dibûn, însanê êşa beresê, cuzamê, nexweş dihatin balê, ji wan re dua dikir, vana baş dibûn. Gelê misilmanan dibê dostekî qral hebû, dostekî qral ji her du çava kor bûbû. Divê ew jî navê vî xortî pê hisiya ku yek derketiye tedî xeberê ewa zû bela dibin. Divê gelek hediye mediye bi xwe ra bir û çû ba vî xortê anêka. Got min bihîstiye ku tu ji gelek êşa ra tu şîfa tînî. Eger ku tu min jî çavê min jî şîfa bikî a van vî mal û milk û van hediyê ku min aniye tev ji te ra. Got vî xortê anê got ku ez ne tiştekî me, ê ku şîfa dişîne Xwedê ye. Eger ku tu îman bûyî Xwedayê bînî. Tu werî îmanê, ez ê jî ji Xwedê dua bikim, belkî Xwedayê Teala şîfa ji te re bişîne. Dibê ev zilamê kor derhal dibê îman tîne, he eşhedû en la îlahe îllallah û eşhedû enne Îsa welî Resûlullah dema Hezretî Îsa hê pêxemberê me natiye. Ne pêxemberê me got ummetê beriya we. Dibê musulman bû û vî xortê anê ka jê ra dua kir, destê xwe di çavî wî da, çavî wî sipî sax bû. Dibê vî anê ka lê xist çû çû dîwana qral. Qral çav pê ket, Kuro tu ne filan kes î? Got belê ez im. Ê got çavê te berê ne kor bû? Got belê rast e. Got kî çavê te tekrar îade kir ji te re? Got Rebbê min. Got yanî ez? Haşa we kela, wan qralê berê ji xelqê re digotin ena rebbukumul a'la, got digot Rebbê we yê mezin ez im. Haşa got. Got, got ma ev qral jê got, got ma ji min pê va Reb hene, îlah hene. Got belê ew Xwedayê ku min jî xulq kiriye, te jî xulq kiriye, temamê kaînatê jî xulq kiriye ew e. Dibê vî qralê halê ka xwîn firiya ser mêjiyê wî. Hêrs bû, aciz bû û dibê vî zilamê hanêka da binê îşkencê, got bêje kî te elmandiye van îşê hanêka tê ji min re rast bêje. Divê vî hanêka hew ji wan îşkence re tehemul kir, navê wî xortê hanêka got, Qral got, got viya ê me ye, eskera şam got wî bînin, got qral kêfa xwe jê re anî got kurê min, ewladê min, got te dî me te şand ba sîhirbaz, got xeber hatiye ji min re ku tu di vî îlmî de pir pêş ve çûyî, tu şîfa ji xelqê re dişînî. Got qralê min, haşa got em ne tişkî me ku ez şîfa ji kesî re bişînim. Ê ku şîfa dişîne Rebbê min e. Dîsa qral got yanî ez? Got haşa we kella. Got ma ji min pê ve îlah û Reb hene? Got belê ê ku min jî, ê ku te jî, ê ku temamê vê kaînatê jî xulq kiriye Xwedê ye. Divê qral rabû emrê esker û wan zebaniyê xwe kir, vî xortê halêka jî dan ezabê, dan îşkencê, gotê bêjî kî te elmandiye van îşa, nîhayet serê we neyşînim, navê Rahib got, Rahib anî. Qral jê re got Rahib, got eger ku tu terka dînê xwe dikî nûr ele nûr, ku tu nekî ez ê te bikujim, ez ê te qetil bikim. Rahab got, Got pir pir tu dawî li vê heyata min a dinyayê bînî. Lê heyata min a ebedî naqede. Wellahî got tu min wesle wesle bikî, tu min perçe werçe bikî ku ez ji dînê Xwedê venagerim. Dibê rabûn birekê anîn dan ser serî wî, wî bi birekê kirin du qet. Şeqekî wî li vî alî ket û şeqekî wî li vî alî ket, ji dînê Xwedê tewîz neda. Vegeriya ser ê ku çavî kor bû baş bûbû. Got birine tu dibînî me çi anî serê rahib. Tu tobe dikî bike. Tu tu vedigerî vegere. Tu venagerî ev aqîbeta ku me anî serê wê em bînî serê te jî. Ê gelê misilmana îman te'mekî wisa ne. Ê ku mana heqîqî te'ma îmanê ji lezeta îmanê te'm kiribe tucar te'wîza nade. Gotiye ku wellahî got te wî kir du şeq, tu min têxî deh şeq jî, hezar şeq jî perçe werçe jî bike ji dînê Xwedê venagerim. Got li ber çavê vî xortê hanêka got rabûm ew ê birekê dan ser serî wî, wî jî kirin du şeq û avêt wê derê. Qral vegeriya ser vî xortê hanêka. Got te halê her diya dî. Tu vedigerî vegere, tu venagerî aqîbeta te jî ne bi xêr e. Got wellahî, wellahî, wellahî tu min wesle wesle bikê ji dînê Xwedê venagerim. Got qral got viya xort e, ez wî bitirsînim belkî viya vegere. Got emrê eskerê xwe kir, got viya bigirin, dest û nigî wî girêdin, wî bibin a ser filan çiyayî, çiyakî pir bilind bû. Û baskiyê lê bikin. Eger viya poşman bû ji dînê xwe vegeriya vegeriya, venegeriya wî ji wî çiyayî de bavêjin. Û divê vî xortê hanêka birin, birin serê çiya, vî xortê destê xwe bilind kir. Got Allahümme kfînihim bîma elîmte. Got ya Rabbî bi hawê ku tu dizanî tu ji heqê vana derê. Û dibê lerz bi çiya ket, binê erdê binê nigê wan hijiya û weka çûka ji jor de tep û tep û tep û tev ketin xwarê, evî xortê hanêka xelas bû û hate dîwana qiral. Qral gava çav pê ket, çavî wî çû nav serî wî, got ka çawa çêbû? Got wela Rebbê min, min xelas kir û wan zebeniyê te jî ber bi cehennemê de çû. Got qral aciz bû got wî bigirin, got wî têxin qeyikekî sendelekî wî bibin orta behrê. Eger poşman bû ji dînê xwe vegeriya vegeriya, venegeriya got wî bavêjin behrê tê de xerq bike wî bifetisînin û werê. Divê eskerî wî dîsa rabûn vî xortê alêka dest û nigî wî girê dan wî kirin qeyikekî û wî birin orta nava behrê. Dîsa vî xortê hanê got Allahümme kfînihim bîma elîmte. Got ya Rabbî bi şeklê ku tu dizanî tu ji heqê vana derê. Xwedayê Teala wisa kir wê tekna wan alabora bû û vana tev di avê de xerq bûn vî xortê hanêka tekrar hate dîwana Qral, qral çav pê ketiye û ez ê çawa bikujim te? Ez ê çawa ji te xelas bim? Vî xortî got, Got tiştê ku ez ji te re dibêjim tu weka min bikî ancax dikaribî min bikujî. Yeka tu bi tu hawayî tu nikarî ji min xelas bibî. Got pekî ez ê çawa bikim? Got tu temamê miletê bajêr a li wê meydanê top ke. Meydaneke wan a fireh hebû. Te dê wiha kana partî mitînga dikir. Tevî bi sedhezara ku însan dernêkê, gotê platformekî çêkî ewa bilind ku her kes me bibîne. Û gotê min bi darê ve girêdî bi dara xurmê ve û gotê werî ji nava torbê min ê tîra tê tîrekî bikişînî û tê têxî nava kevanê xwe û gava tu bavêjî min tê bêjî Bîsmîllahî Rebbîl Xulam. Tê bêjî ez vî tîrî bi navê Xwedayê, bi navê Rebbê vî xortî ez davêjim. A gava tu wisa bikî wê çaxê tê karibî min bikujî. Qral got temam. Emrê eskerê xwe kir, wê meydana hanêka hazir kirin û cîkiya wan bilind ku ji her kesî va xwanê bike û vî xortê hanêka destî wî bi darê va girê dan. Û di hizûra wê alemê de wisa wan meylî her kes wan dirêne, çû tîrekî ji torbê wî yê tîra kişand û xiste nava kevanê xwe û bi dengê bilind got, Bîsmîllahî bîsmî Rebbî hadel xulam, got bi navê Xwedê û bi navê Rebbê vî xortê hanê kira. Divê çawa avêt li cênîka vî xortî ket. Û dibê ev xortê arika xweyînê tê de avêt, destê xwe da serê ew xort li wir şehîd ket. Ema xort şehîd ket, bi sedhezara însan temama bi hev re got amenna bi Rebbî hazel gulam, got me îman bi Rebbê vî xortê hanê ka anî. Vana li çokê xistin. Ji qiral re got te dî çi hat serê me? Tiştê ku em jê ditirsiyan, me got yek tenê hatiye îmanê ji me re tehlîke ye, me xwest ku em jê xelas bibin, feqet kuştina wê he bû sebebê ku bi hezara însan hatin îmanê. Gelê misilmana divê ev qiral weka ku hiş û mêjiyê xwe bixwe. Emrê ordiyê kir, emrê esker kir ku dora bajêr, dora bajêr bigirin, derê bajêr bigirin. Gerek kes ji bajêr dernekeve û xendeqa bikolin, çela bikolin û tije agir kin. Însanê ku vegeriya vegeriya, venegeriya bi saxîtî wî bavêjin agir. Heta divê wisa kirin xelqê terka îmana xwe nekir. Li ber çavê xwe wan davêtin bi saxîtî davêtin nava agir, vana terka terka dînê Xwedê nekirin. Divê pîrekekî anîn. Pîrekekî sebî li ber pêsîra wê bû. Pîrek tirsiya. Tirsa li ser ewladê xwe tirsiya. Xwedayê Teala çawa ziman avêt devê Îsayê kurê Meryem, Xwedê ziman avêt devê vî bebekê hanêka jî ji diya xwe re got, La texef ummî, ente alel heq, got netirse got tu li ser rêya heqiyê. Gelî misilmanan îca Quran sûreyê Birûc behsa vê hadîseyê dike. Ka ela Xwedê Teala çi dibêje? Bismillahirrahmanirrahim. Wessemai zatil buruc. Xwedê Teala dibê ez qesem dikim bi wî asîmanê ku xwedî burc e. Di asîmana de galaksî hene. Yanî cî û mewqi'ê bi hezara stêrka hene. Wel yewmil mew'ûd. Xwedê Teala dibê ez qesem dikim bi wê roja ku hatiye we'dkirinê. Xweda dibê ez son dixwim bi roja qiyametê. We şahîdî we meşhûd. Xwedê Teala dibê ez son dixwim bi şahid û ê ku ê ku şah ê ku dibe şahid û ê ku şahidî lê tê kirinê. Gelek mufesira gotine, şahid roja înê ye, meşhûd roja erefê ye. Wexut te şahid pêxember in, meşhûd jî ummetê wan e. Temamê pêxembera şahidê ser ummeta xwe ne. Yanî Xwedayê Teala dibê ez bi pêxember û bi ummetê wan son dixwim. Qutîle eshabul uxdûd. Qehr bibe, here hîlakê ewan kesê ku xwedî xendeq bûn, wan xendeqê agir dikolan û tije agir dikirin. En-nari zatil weqûd, ewan xendeqê ku wan çavê ku tije bûn bi wan agirê vêxistî. Îz hum aleyha qu'ûd, ku wana jî li ser, li dora wî agirî rûniştî bûn, we hum ala ma yef'elûne bîlmu'minîne şuhûd, û tiştê ku tanîn serê mu'minan jî temaşe dikirin lê dirêntin. We ma neqemû minhum illa en yu'minû billahil ezîzil hemîd. Întîqamê ji mu'minan nedistendin. Yanî çima mu'mina bi saxîtî davêtin nava wî agirî? Gunahê wan çi bû? Tek sûcê wan ev bû. Îman bi wî Xwedayê ku Ezîz û Hemîd e, sirf gunahê wan ew bû. Diziya xelqê nekiribûn, mêrê xelqê nekuştibûn, çavê xwe berî namûsê xelqê nekiribûn, malê xelqê talan nekiribûn. Gunahê wan însana sadece ku îman bi wî Xwedayê ku Ezîz û Hemîd e, sirf ji bo ku îman anîbû wan davêtin agir. Ellezî lehu mulkus semawatî wel erd, Ew Xwedayê ku mulkê erd û asîman tev ê wî ye. Wallahu ala kullî şeyîn şehîd, Xwedayê Teala şahidê li ser her tiştî ye. Xweda şahid e, Xweda dibîne vana. Gelî misilmanan! Car heye ji bo ku agir bi delê keve yek çirûskekî bes e, yek çirûskekî. Ez bawer im wijdanê beşeriyetê, wijdanê însana ew ê rokî wek yanardağ wê biteqe gelî misilmanan. Wijdanê beşeriyetê ew ê rokî biteqe. Ew çirûska hanêka wê bibe yangineka mezin. Gelî misilmanan, hîsiyatê me efû bikin. Agir bi kezeba me temama dikeve. Ev pênc meh e, şeş meh e. Li ber çavê temamê alema beşeriyetê însanan. Xeze kirine weka Eshabul Uxdûd wan wan xendeqa tije agir kirine. Û Xwedayê Teala dibê dibê îzhum eleyha qu'ûd temamê dinyayê jî li çaralî li qoltixê xwe li ber televîzyonê xwe û û seyr dikin. Bi çavê xwe jî em dibîn çawa ku wan davêjin agir. Wema neqemu minhum illa en yu'minu billahil ezîzil hemîd. Gunahê van însana jî sirf ku îman bi Xwedayê ku Ezîz û Hemîd e ji viya pê ve jî tu gunahê wan tune. Sîstema dinyayê koletîkî ava kiriye. Di dinyayê de ê ku serî ji wan re daneyne, Rebbîtiya wan qebûl neke, Xwedatiya wan qebûl neke, bi vî hayê wan davêjin vî agirê ku wan çêkiriye davêjinekê. Lê ez bawer im, ez bawer im feryad û fîxana Ebû Ubeyde ya, feryad û fîxana wan zarokê binê enqaza ew ê bibe sebebê şiyarbûna bi sedhezara însana. Çawa ku got Bîsmîllahî bîsmî Rebbî hazel xulam, bi navê Xwedê û bi navê Xwedayê vî xortê hanêka, çawa ku ev gotina hanêka bi sedhezara însana şiyar kir, ez bawer im xweyna mezlûm a. Mezlûmê ser rûyê erdê ê ku micadele dikin di rêya heq û heqîqetê de. Ew ê vana bibe sebebê şiyarbûna bi sedhezara bi milyona însana. Wijdanê însana we Yanardağa dîtiye ne wer cara hûn televîzyonê de dibînin. Te dî ku di binî de keliya, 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 keliya û te dî di cîkî de avêt. Wijdanê beşer ew ê rokî biteqa pê hecî. Tu şek û şubha min di viya de tune ye. Xwedayê Teala wisa kir maskê tamamê sextekara munafiqa yeko yeko ketin. Kafir dijminê eşkere ye. Lê van kesê ku bi navê Îslamê em misilman û bi firr û bi direwa însana xapandin, misilmana dixapînin û û ji xwe re temaşe dikin, Xwedayê Teala kir maskê wan ê hanêka teko teko ket. Îca gelî misilmanan me li ser Eshabul Uxdûd birine. Evî mesela ku min ji we re got weka dirûvê çêrokê pê dixist ne wer? Vana ne çêrok bû. Ez qeynax didim Îmam Ehmed bîn Henbel ji Suheybê Romî di Musneda Îmamê Ehmed de, di Muslima di Sehîha Îmamê Muslum de ve Quran behsa vê hadîsê dike. Ji me re mekan ne muhîm e, cî ne muhîm e, tarîx ne muhîm e. Heta di dewra Hezretî Umer radiyallahu teala anhu de li xerabeyê Necranê merivekî qazî dike yanî kolanê dike rastî cesedekî rûniştî destê wî li ser birîna wî Û tu leke li canê wî tune. Bi destê wî digire gava bilind dike xweyîn davêje ber dide dest bi xwe tê ser ewa xwe. Evî merivê ku vê qaziya hanêka dike ê pir ditirse. Hemen xeber ji Emîrulmumînîn ji Hezretî Umer re dişîne. Dibê min hadîsekî ewa dî gelo viya çi ye? Hezretî Umer dibêje, Dibê ew Ebdullah bîn Samir e. Ebdullah es-Sa, navê wî xortî ew bûye. Ebdullah bîn Samir bûye, navê wî ew e. Ew însanê anêka şehîd bûye, ê ku Quran di behsa Eshabul Uxdûd de behs dike ew e. Dibê wî li ser halê wî bihêlin û dora wî digirin li ser wî qebir çêdikin gelê misilmanan. Derheqê nuzûla vî sûreyê hanêka de gelek rîwayet hene. Mesela hinek dibên Eshabul Uxdûd kî ne? Dibên ku şehînşahekî Îranê beriya wextê mecûsiyetê de dûrî cimaeta hazir dûr mala Xwedê rokî serxweş bûye dibê bi xwişka xwe re zina dike milet pê dihise huryo huryo lê dixe îja vî hanêka dibê zewaca bi xwişka re Dibê helal e. Milet li qarşî viya ku radibe, dibên hinek rîwayet ha. Dibê ê ku dora bajar xendeqa dikole, ê ku viya qebûl nake wan davê agir. Hinek rîwayetê ewa hene. Hinek rîwayetê dibê Zûniwas hebûye. Yekî Yehûdî bûye, dibê ewî ehlê Încîlê avêtinekê. Feqet en a quwetlî Evê hadîsa ku min ji we re got, Eshabul Uxdûd, wan kesê ku demekî xendeqa kolan e û tije agir kirine û ehlê îmanê bi saxîtî avêtine nava wî agirê hanêka, di kitabê me yê tefsîrê de dibê, Xwedayê Teala Ezze we Celle beriya ku vana temasê agir bikin Xwedê rihê wan distend ji bo ku eziyeta şewatê nebînin. Ayîca Xwedayê Teala, Innellezîne fetenul mu'minîne wel mu'minat. Ewan kesê ku îşkence li pîreka mu'min û li zilamê mu'min dikirin, sümme lem yetûbû û di pey de tewbe jî nekiribin, felehum ezabû cehenneme. Xwedê Teala dibê ezabê cehennemê ji wan re heye, welehum ezabul herîq û ezabê şewatê ji vana re heye gelî misilmanan. Gelê misilmanan azan tê xwendinê Xwedayê Teala me, we û temamê misilmanan şiûrekî, îmanekî weka îmana vî qewmê ku agir didan ber çavê xwe diketin nava agir û terka îmana xwe nedikirin. Xwedayê Teala îmaneke wisa têxe nisîbê me. Xwedayê Teala me, we û temamê misilmanan ji şîretê Quranê mehrûm neke. Xwedayê Teala me bi vê Quranê hişyar bike. Wa axiru de'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. El Fatiha.